Me îro di sayfa xwe de me vîdokek me derbas kir, me weşand, me parve kir. Ez dibê we ew vîdyo we dîtiya. Ez dixwazim li ser wê vîdyoyê ez mînakê bidim. Di wê vîdyoyê de jineke bi mêr, jin û mêr ketine qirka hev de. Jinik bi hemle bûwa ne ji mêrê xwe. Jinik bi zilamekî xerîb ê cîranê xwe bi hemle ketiye. Zaroka wa çêbûwa. Jinik dibê zarok ne ji te ye, ew dibê ji min e. Dibê ez zarok neyê te ye, ji min e, yanî ji yekî dî ye. Talî diçin test, testê dikin. Di televîzyonê de hatiye wê derê, di wê programa televîzyonê de dibê wala ji mêrê ji mêrê jinikê re dibêje. Dibê ev zarok ev ê ku min li ser ketina qirka hev de ev zarok ne ji te ye. Pîrek wilo keyfê dike û dibê ya Rebî şikir wilo rehet wilo reheta rehet rehet. Dibê wala ne ji te ye ji filan keso ye. Min zanîbû ji xwe ji wî ye, min zanîbû ne ji te ye. Mezin û li wê dirê di wê programê de jê re li çepika didin. Ava ev programê televîzyonê, avan qenala, avan dîzî fîlmî, ava programa, avan reklama, avan daweta, avan qiyafeta, avan rûtbûn û tazîbûna çi dike? Fehşatî wilo bela kir goyî dî ew pîrek zina kiriye ya gû xwarin, gû xwariye. Li wê dê rehet rehet wilo keyfê dike, kena wê biciya. Ê wê dirê jê re li çepka didin. Hani weke ku tiştekî normal e. Ava fehşatî ew qîs ew pîreka di wê programê de ya ku wê programê çê dike jî û xwediyê wê qenalê jî hemû li ber wa dîzî fîlmiyê 40 sal berê mezin bûna. Ê wana kir ku ev zina êdî bûn normal. Ya û jê dipirse dê ma sevgiliya te heye? Wilo rehet ha dibê wela sevgiliya min heye. Yaw mana zinayê yaw. Weke ku bê ma tu keçikê re zinayê dikey? Ew jî dibê erê erê ez zinayê dikim. Ji keçikê dipirsin dibê ey keçikê ma sevgiliyê te heye? Yanî kurikî got î bi te re bê hûn bi hev re zinayê dikin dibê ma heye? Dibê erê me wilo rehet rehet. Eva fehşatî, çepelî, bêheyayî û bêedebî di nav me de bela bû. Kê bela kir? Ewil sûc sûcê kê va qanûnê beşerî. Qanûnê Xuda go ne hakim bê, qanûnê beşerî go hakim bê îdî wê musadê bidê, îdî musada rûtbûnê da, musada zinayê da, zina serbest kir, çîplaqlik serbest kir, fehşiyat serbest kir, ew dîzî fîlmiyê wilo, ew programê wilo serbest kirin, îdî neslek 40 salî li ber wana mezin bû, mezin bû, mezin bû, îdî wê herê jina bi mêr, wê herê bi yekî re zinayê bike, bi zilamekî re. Wê rehet rehet îdî were televîzyonê li pêşberî milyon însana li pêşberî wî milyon însanî fihêt nake ne ew zilam û ne ew pîrek rehet in yanî. Weke got bê wela em li ser vê telefonê ketine qirka hev de ew dibêya min e ew dibêya min e. Normal e. Berê tiştekî halo kirbana fihêt dikir. Eyb dikir ku derkeve nava milet. Ê niha fihêt nake di televîzyonê de reklama wê dikin. Naxwe kê ev fehşatî di nav bawermenda de bela kir? Ewil qanûnê beşerî. Ê ku qanûnê Ewropayê layiqliqa wan, demokrasiya wa, komûnîzmiya wa, sosyalîzmiya wa, pîlajê wa, zinaya wa, dîskota wa, fehşê wa, pîlajê wa, gazînoyê wa, bar û pavyonê wa, Kerxaneyê we anîne vê dirê qanûnê we anîne nav me de û îdî di dizî fîlmiya de leyîstin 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 û heta ku îdî em çav wa em ketin û îdî ji me re bûn normal. Li me rûnişt. Weke niha insanekî tevî vanê miho diçê cana diçê sûka panîr. Li bajara sûkek heye hema panîr difiroşê. Panîra, lorika, tiştê masta, şîra. Got dikevine sûka panîr de, li bajara sûka panîr heye. Gava dikevine wir de, yekî got bê ez ê çim du kêlo panîr ji min re lazim e, ka ez ê çim ji xwe li panîr mêzênim, bi bêhvila xwe digirê heta çi. Bêhna panîr, bêhna wî panîrî îdare nake. Lê ew esnaf û dikandarê wê dirê dî elimî ne, ji wan re ne xema. Yan here sûka serûpêya. Sûka qesaba dera ku serûpêya lê difiroşin, serûpêya paqij dikin, hûr û rûviyê heywana li wê dirê dişon û paqij dikin û difiroşin. Sûka qesaba. Di sûka qesaba re here û êdî serûpê li wê dirê na, goşt li wê dirê ya, heywanek li wir gurandina, xwîn diherikê, serûpê li wê dê vala kirine, hûr û rûvî vala kirina û paqij dikin filan dikin. Mo diçê wê dirê Ê ku em diçine wê de ku em ê serûpêkê xwe kirin û em ê derkevin, em bi lezê, bi bayê bazê, em bêvla xwe digirin, em zû dikirin û bi bazê em ji wê de derdikevin. Mesela ew bêhn ji me re xerîb tê. Lê ji wan însanê wê derê re ê ku wî îş û karî dikin, helimîne bêhna wê. Bêhna wî zibilî, bêhna wî serûpî, bêhna wê hûr û rûvî ya êdî ji wan re normal tê. Helimîne. Lê ê ku ji binî nedîtibê jê re zaf giran tê. Ha êdî Bê çawa ew bêhna wê panîrî li sûka panîr û bêhna wan serûpiya wa hûr û rûviya ji wa însanê wê dirê re ê esnafê wê wa dikan bê çilo ji wa re normal hat îdî bêhn ji wa re nayê bêhna wa elimiye bêhnê mîjê wa îdî ji wê bêhnê re ew ku nabê ecêb nayê eynî wilo. Ev çapalî, rûtbûn, tazîtî, zina, fehşatî, ev dîzî fîlmiyê rût êdî di nav me de eynî wilo normal rûnişt. 40 sal berê me got pîrekek bê hemdî wê milkê wê hildayî bana fehêt dikir di berda xwarê. Qirka wê stûyê wê xuya kiribane digirt. Lê niha sing hemû li derve ne. Paqê wê heta ser kabokê li derve ya ne xema wî ye. Bê çilo ne xema wayê got serûpê difiroşin, bê çilo ne xema waya bêhna wê jê ne adizin. Em musliman jî êdî ji wê fehşatiyê, ji wê çapaliyê û ji wê zinayê êdî em neadizin, em dê normal a. Keça me ya vê dirê ya vî bajarê me gundê me li vê herêma me ab taytan e tayt. Wa şalê tengik. Û milkê wayî vekirî û xilas. Berê zaf ecêb bû ew. Niha êdî ew li me nûnişt. Ka bila kêm êdî keçê me îva dera go a rût bin etekê heta ser kabokê li xwe bikin. Ew kêm in. Em ji vê keça xwe ya va dera re ya tayt. Em bê va tayta ji xwe ka. Tu jî weke wayê Bodrumê, Marmarîsê, Îzmîrê, Antalyayê tu jî bi tana kîlo tu derkeva. Tana şortekî ser kabokê re şort yani wilo şortekî bostek bi tana wê derkeve yani etekekî ser kabokê re bû wilo paqê rû derkeva ê jê re zehf xerîb werê. Mezê hê ev li nav me de ne nûniştiya. Lê li Antalya, li Bodrumê, li Marmarîsê êdî li bawa ew jî rûnişt. Naxwe fehşatî hindo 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 di nav me de dirûnê. Haydiyê ku bela kiriye û Di nav me de Xwedê Teala dibê ezabekî elîm ji wa re heye dinya û axiretê de. Dêna xwe bidinê de van sanatçiya, va şerqîciya, va sînemaciya yê ku di va dizî fîlmiya de lîstin, yê ku va programê televîzyonê yê ku va programê televîzyonê çê dikin. Ana zehfê wa wilo nexweşîke pîs Xwedê li wa daya. Ez naxwazim navê wa bêjim. Ana vanê meşhûrê ku ana hûn nas dikin va sanatçiyê meşhûrê meşhûr. Vayê ku program çê kirine televîzyona wa de programê şerqiya û govenda û reqsê ya niha li wa mêzênin wilo pîs bûne, rezîl bûne, dawiya emrê wa Erê niha di xweşiyê de ne, ha niha di xweşiyê de ne, di zengîniyê de ne, a di qesr û qonaxa û vîllayê de ne, lê ka niha li wa mêzênin. Halê wa wilo pîs bûwa, bûwa weke halê sa. Halê kûçika ji yê wa xweştir e. Xwe Teala di dinyayê de jî wê ezab bidê wa. Ew keyf û û heramiya ku dikirin, ew keyfa heramî, wê zinayê, wê çîplaqliqê, wê rûtbûna ku dikirin, Xwe Teala ji wa re nahêlê. Û yê ku êdî ew qenala televîzyonê ruxset dayê de, Ma êdî êm ê ne bêceza. Ev xwediyê wê qenalê temam bela dike. Ê ku di wê qenala televîzyonê de di wê reklamê de dişixulin ew ê ceza bê. Ê ma kê êdî ew qanûn ji wa re çêkir? Kê qanûn ji wa re misade kir? Êdî ê ku ew qanûn anîna êdî cezayê mezin ji xwe êdî ji wa re ye. Dinya û axiretê wê Xwe Teala bidê wan. Naxwe bêheyayî ha wilo bela dibê. Bêheyayî û bêfihêtî û çepalî hewlo bela dibê. Mesela mesela Hezretî Mûsa û Şueyb pêxember. Wextê ku Hezretî Mûsa berî pêxembertiyê carekê derdikeve nava bajêr, dimêzênê ku yekî ji qebîla Mûsa pêxember û yekî ji qebîla Fîrewn pev diçin. Hezretî Mûsa diçe wa jev divekê. Şeqamekê li viyê Qibtî, Qibtî ê ku eşîra Fîrewn in. Şeqamekê lê dê bi şeqama wî re dimirê. Yanî Mûsa pêxember ne bi niyeta kuştinê lê dabû ya bi şeqamekê ma însan bi şeqamekê dimirê? Na. Şeqamek lê da û waje veqitan şeqamek lê da evê ew kî neheq bû. Mir. Êdî ji tirsa xwe deqena Firewn wî nekujê ji Misrê derket. Yekî ji malbata Firewn Yekî ji malbata Firewn îman anîbû bi dizî hat xeber da da Mûsa got wela got zilamê dewletê li te xebera xwe kirine ye got yê te bigirin yê te bikujin. Îdî Mûsa jî derket ji bajarê Misrê derket hate Medyenê welatê Şueyb pêxember.